Çendîn sala êk ji arîşeyên here serekî li vê deverê ku nehatiye çareserkirin sotina gilêşî ye. Li nahiyên Şêladizê û Dêrelûkê û Komalgeha Kwanê û gundê Înişkê gilêş lê dihêt komkirin û sotin û kartêkirin li jîngeha vê deverê hatiye kirin û karîgerî li ser tendirustiya hawlatiyan kiriye. Li vê dawiyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar dabû kargeha vavartina gilêşî bihête danan li Komalgeha Qedişê ji bo hindê ev arîşeheyî bihê çareserkirin lê ta niha ev kargehe neketiye karî û kar tê de nehatiye kirin. Ji ber hindê hawlatiyên deverê dixwazin ev arîşe bihêt çareserkirin. Cî tiştekî gelek giring e ke ew memele bi kêf de kor û ev gilêşe bête komkirin cihekê bête bête çêkirin de ev tesîra vê dikê li ser ev jîngehê daneketin. Ev memele ew riqa jî dane wê memele hatiye dirêj bes nekeftiye korî. Daxwazê cihê peywendîdar dikin ku ev kevîte kor û de ev gilêşe bête komkirin edekê de Hind tesîrê ser jîngehê nekin û ser tesîrê ser siheta xelkê kê neketin. Eve çendîn car e xelkê daxwaz kiriye ku ev gilêşe li vêre bête xwebêtin an bene cihekê dî ku me'melek bête çêkirin ku ev gilêşe ji vêre rab bît. Xelkê daxwaz kiriye bes ez nizanim. Heta hinûke kesê xwe lê nekiriye xwedan. Ne bajarvan ya Amêdiyê ne kesekê. Eve karê bajarvan ya Amêdiyê ye. Viya ba xwe lê kiriba xwedan û îlacek bo me lê kiriba. Xelkê vêre tûşî gelek nexweşiyayê bûy. Sebeb ev gilêş e û jîngeh jî hatiye têkdan her wesa. Karkirina vê kargehê dê ew arîşa heyî ya ku çendîn sala hawlatî çaverê dê hê çareserkirin û bi timamî dê ew gilêş yê ku bûye zerer bo hawlatiyan ber bi nemanê çît. Daxwazê ji hikûmetê dikeyn. Bi rastî ev gilêşê tête rakirin gundên me û micemeyên me. Hemî tête xirvekirin wekî bêjin li ser şariha, ser şariha û agirî berdenê. Ev di kêle hemî li ser hewlatgeha de diçê, çi Dêrelûkê, çi Amêdgê, çi nahiya Şêladizê bîtin. Feş bi hindê em daxwazê dikeyn ev kargeha sohbet ser hatike kirin komelgeha Qedişê dest pê bikin û ev gilêşe hem bête xirvekirin û hikûmet jî dê şêt îstîfade lê ket hem bo jîngehê baş e û hem bo xelkê menteqê jî dê gelek xelk pê hête xwedan şûl dê bê şûl kevîtin. Dîkêla vî gilêşî li ser malên hawlatiyan û cihên giştî berbelav dibît û berdewam hawlatî tûşî nexweşiyan dibin. Ji ber hindê hêviya hawlatiyan ew e çareyek bo vê arîşê bihêt dîtin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.